ji bo zaniyariyan zêdetir û gotûbêjkirina vê mijarê min mêvanekî ye berês Mihemed Emîn Aktar parêzerê Salahedîn Demirtaş û mafnas li stûdiyên me li Diyarbekirê digel me de berês Mihemed êvar baş tu bi xêratî ji bo Kurdistan 24 hîn weke parêzer çavarê çi dikin ji dadgeha ku Komîteya Mafê Mirov li Ewropayê hin di wê baweriyê dane ku sizayên zêdetir li ser Tirkiye bisevîne? Êvar baş. Komîteya Vezîran we vekirina nûçeya xwe de ji we gotî biryara dadgeha Mafê Mirov a got devletên nayên bicî nayînin derhekê wan de meyîda pêşkêş dike. Ew e komîte berîn vêya jî ji bo biryara got derheqê Demirtaş de hatiye serdin di wê de qerarekî da ji devletê re gotî di demekî nêz da yani heta meha îlonê got win vê biryarê bicî neynin em ê hinekî evkê giran bisinin, qerarê giran bisinin. Em vê qerarê giran îro dest pê kir. Civîn sê royê bi dome bawerin we înê 22 mehê da biryara xwe ji raya giştî ra aşkere bike, diyar bike. Lêbelê çi xweya dike, tiştê got dizanin di îmkanan e. Yek jê belkî li gor wek ku qerarê qevala derheqê qevala da dabû ji Tirkiye re bêjekî di demekî nêz da nav sê meha da win vê qerarê bicî neynise em ê meyêda em ê derx bikin rê. Gav bi gavê meyêdê nû werin pê werin. Dijî nêkajê qerar kî nêkajê ki we îhtimala mezin ew e wê qerarê wisa wê bawerî dine wê qerarê derkeve li gor peymana Mafê Mirov a xala 46 li gor wê dibe ki serî dîsa li dadgehê bixe. Yani komîta vezîran serî dadgeha Mafê Mirov bixe bêjekî şerhekî bidin. Derheqê vê qerarê de bêjekî Tirkiye bicî nayîne ji nû ve hûn vêya jî teyîd bikin. Gava got dadgeh vêya teyîd bike wê demeyê dî dîs ji nû ve komîta vezîran ew qerar kirî bigire. Kek Mihemed hîn parêzerên Salahedîn Demirtaşin ve ji bo dadgeha Mafê Ewropî zelal nekiriye Tirkiye çima Salahedîn Demirtaş azad nake sûçê wî çi ne? Yani we zelal kiriye we rapor bilind kirîne? Belê zelal kiriye dadgeha Mafê Mirov jî gotiye. Yani gotiye ki Salahedîn Demirtaş ji bo tevgerê xwe siyasî girtiye. Ji bo tevgerê siyasî kesekî te nikarî kriminalize bike û suçdar bike. Ji ber wê yekê jî girtina wî jî bêhukukî ye û darizanina wî jî bêhukukî ye. Roj demekî berî demekî zûtirîn Demirtaş gele bere berdan. Dadgeh vêya ji Tirkiye re dibêje. Gava divê gotu biryara me bicî nînî wê demê derheqê te da heta evkê cezayê got derketina Konseya Ewropayê jî got dimeşe gav bi gav meyêdê nû em ê derheqê te da em ê birê bikin. Baş e li gorî destûr qanûn û megezûna Komîteya Konseya Ewropî ya dadgeha Mafê Ewropî her welatek her endamek dema biryarên vê dadgehê civcî neketin di erzê waqe da wê çi biryarekê bide heng divê baweriyê dane ku Tirkiye ji endametê dûr bixîne eger biryara azadkirina Salahedîn Demirtaş û kavalan civcî neke? Na di serî da yani meyêda derketinê wî qerarî nagire komîte. Pêşî belekî hinkî civînên konseyê golü Tirkiye çê nebin divê wê qerarê biştine. Bêjekî pêşerojê ve hinkî civîn gol Tirkiye çê dibinse kara wana bike. Hinkî tekratiyê xwe Tirkiye salî dîplomatîk ve kêm bike. Dibe van karara pêşî bigire. Gav bi gav bike. Ama derketina derxistina konseyê biryarkî giring e gelek giring e ji ber wê yekê jî di serê pêşî da jî em biryarkê wisa hêvî nakin. Baş e azadkirin û azad nekirina Demirtaş di niha da peywendî bi helbişartinên şaredariyê heye yan ne? Elbette yani serî da em jî wek dadgeha Mafê Mirov difikirin. Em divên kî girtina Demirtaş û darizandina wî sebebê siyasî ye. Ji tevgerê wê yên siyasî, fikr û ramanê wê siyasî dil hatiye girtin ji ber wê tê sûçdar kirin. Ji ber wê yekê jî ev biryarekî siyasî ye ne darazî ye. Yani dadgeh bi serê xwe sûcekî tahkîk nake.
hükümet iktidar destedari dibe ki Demirtaş bira girti ve o nerede baba? Gol Elbijartini heremi işi evke yani Demirtaş beri Elbijartini heremi govere berdani azad bilmese eviye tesire hoster encama Elbijartini bike. Ev cebçinekirina biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê wê bandûriyê li ser siyaset û diplomasiyeta Tirkiyeyê durust biketin taybet ya AK Partiyê ku niha di desthilatê de ye. Elbette bike eğer go AK Parti bixwaze ki Avrupa'ya da tekrarı xurp bike zede bike saziye Avrupa'ya ve Konseya Avrupa'ya go Türkiye damazere veji ve konseye tekrarı xuji bu konseye ra dürüst bike rast bike gava gocu dürüst kına veji de peşiye da ve kararı kavala o Demirtaş van karara bikarbine o gor var tevgara. Başa. Gava goya tevgar ne Türkiye'de evke diplomasi de zahmeti bir şey. Başa. Niha rewşa Demirtaş çawaya di zindanê da hîn weke parêzer ve hajî heye serlêdan hene ji bo we. Dehro bere elve bu ziyaret kir. Rewşayı başı yani cali tendürüstü de başı. Ama jvekine kadar bejin tişek o hayat ke siyaset o civaki da mesele civaki da evji gelek kamgin. Çi dibêjîtin derbarê rewşa niha ya Tirkiyeyê siyaseta Kurdan ya HDP piştî ku HDP xebatên xwe dibin navê HDP da qedandin çûne di nava parta çepa kesek derbarê vê yekê komêntên wî çi ne yên Selaheddîn Demirtaş? Yani bir proseseki mecburi bu. Doza girtin ile HDP atı bekirin. Jiber ve ekiz buna vekine kavi siyaset dibine bane parti ki nuva ev meşe. Der hakkı bir çek konu bejit ne ve. Ama bir gelen peri revşa siyaseti o revşa civake go kurtte dane lehemu perçe kursanı gote dane lehember veji gerek evci dilxamgin bu o yani revş başkanlık gücü tabi. Liser veji me gote beju ökür sohbeti kir. Tendurustiyavî baş e niha di zindanê da? Evet, tendurustiyavî baş e hevalê wê hicra wê jî hevşaredarê bajarê mezin e Doktor Selçuk Mezin akliye yani hevalî xwe bijîşk doktor e ji ber wê avêje kirbine kontrol ede. Kek Mihemed eger dadgeha mafê mirovanî Avrupayê cardin biryar da yan cardin li ser Tirkiyeyê ferz kir ku divê Selaheddîn Demirtaş were azadkirin û Tirkiye jî azad neke hîn weke parêzer weke mafnas wê çi bikin ji bo vê yekê ku lobiyekê durust bikin hem di nava Tirkiye hem jî li dervey Tirkiye bu vê yekê ku desthelata dadweriya Tirkiyeyê Selaheddîn Demirtaş azad bikin. Yani dengê we wê çi be çalakiyên we wê çi bin? Yani ez parêzerim mafperverim ji ber vê yekê jî kadê ciyê got ez ek bikim ez hevalê xwegambeya da tekoşîn bimeşînin xoya dike ji yani tişekî nû tevgerekî nû em nikarin bi rê bixînin ji ber vê yekê jî me gotiye ki em dibêjin ki em hemwelatiyê komera Tirkiye ne o Tirkiye vê peymanê qebûl kiriye li gor vê peymanê jî gaf navêje em ê dixwazin wê ihlalê were tespît kirin piştî ku wê ihlalê tespît kirin gava li gor wê gaf navê tabitin müracaatê nû em ê serlêdanê nû bikin wê gorê nû bikin û di evkê de jî hemû em ê hem di dîplomasiyê mijalê nêkeva ji raya giştî de jî daxuyênê durust û rast got em agahdar bikin ki raya giştî ji di hember vê ya bertekekî nîşan bidin. Zanî Birêz Mihemed te got ku girtina Selaheddîn Demirtaş girtineka siyasî ye nekiya qanûnî ye ji ber vê yekê yanî divêtin lanên siyasiyên Kurdistanê yên Kurdî li Bakurê Kurdistanê li Ewropayê me besta min yanî ew jî rolê xwe bibînin divê derbarê de madem babet siyasî ye divêt hewl bidin ku çareseriyekê jê ra bibînin. Çareserî bi serê xwe nabe alîkî nabe got bibe em dikarin bêjin çi ye em dibêjin ki em dixwazin ji desthilatdariyê par dixwazin Kurd dixwazin divê em bibin şerîkê desthilatdariyê devlet jî divê ki em ez nakim şerîkê desthilatdariyê
هزا کردا لو همر دولتی قاس دولتی خورتینه جبر وی کیجی دولت امکانی برفرانه کاره بله سبب کسا زندان بکه کسا جزا بکه و هنکی کسی گاوا گو دبنه و تهدیدات دبنن خود ترکی ولات بکن تمام yani devlete ne kadar koç vermem ya. Jüveri keci. Devlet gerekli nova tişeki bir de berxu ki bece ki ezve mesele duhazım çareser bakım. Gava ve bu kaza ve de meclis siyaset madaren Kürt, hukuk nasıl Kürt, mahperveren Kürtçi ko daxwaz xul hem sen nave milleti xo ko bin zaman o bin okey yani ko muzakere ki bikim ko mesele çareser ba. Tamam Barış Muhammed Emin Aktar Ama zaliki de devlet ve tamam dest hoş Barış Muhammed. Cezat kim zaliki ne kadar hali ne kadar problem böyle. Barış Muhammed Emin Aktar Parizeri Salahaddin Demirtaş و مافناس استودیو Diyarbakır gelme ve gelek spas.